Li aliyê Şingal bûye rêvebera rêvebera tacê li Şingal weke navê wê çêbûye. Hemî zanin li van dewleta hemiyê jin têne kuştin, jin têne qetilkirin. Li dewleta ev gelgê tête meşandin. Li neh jin hatine kuştin. Çima zilma ser jinê ye, jina bindest e, jin tête kuştin. Hol alî Şingal ta qenc e. Çima ma meclisê xwe ava kirine, em tê de perwerdê bin, em li ba hev rûnin, weke em pirsgirêkê miletê xwe çareser bikin, ma navê pirsgirêkê miletê me heta ber destê hikûmetê. Ma vî dayîk herin van pirsgirêka hel bikin, weke êşiga jinê bin em herin hel bikin, jin êşa jinê zanê. Niho gelek pirsgirêk li gunda de çêbin, weke meclis em çin hel kin, em dayikê dayik çin hel kin û em li ba hev rûnin, em êşa jina zanin. Me navî hev te derbasî û nêv me de wate hel kirin û vê zewaca kiçê li me bî nêv me de rawit ji ba me rawit nêv êzidiya de û vê şewatê jî me vê em pêşiya şewatê bigrin pêşiya Zewaca kiçik bûye. Vija ev fikrê ketî serê me de lazim em jî bin deh jina. Herêkê me gotî berpirsiyarê gundê xwe ye niho. Berî fermanê rast e yekî ji me nikarî em tişkî bikin. Bes piştî fermanê ev fikrê ketî serê me de lazim herêkê me gotî gundê xwe bigerit û li ba cînarê xwe bigerit. Weke em pirsgirêkê miletê xwe çareser bikin. Me vê wekhevî çêbibe, ne zilma zilame ser jinê de be, me vê wekhevî be. Zilma zilêm ke dibe rasî ser jinê, bes niho Şingal de dîsa qenca, piştî ev fikir me nas kirî, dîsa qenca. Bes li dewletê dî heta niho jin têne qetilkirin û têne kuştin û êşa wan jina jî her emir kêş in. Li kî dewletê jinik tehda ev wê jinê bû, Hûn hemî êşa wê jinê hûn ji xwe re bin û niho Şingal de kelgê qanca em gotî em bibînin jin herin pirsgirêkê miletê xwe çareser bikin, em êşa jina em bizanibin çawa ya, gotî em em jî bikarin pişta jingê bigirin, êşa wê jî her êşa me jina ye. Û weke tacê jî gotî li aliyê Şingal bûye rêvebera rêvebera tacê li Şingal weke navê wê çêbûye tacê. Em hemî li bin sîwana tacê de ne û kar û xebatê xwe em dine meşandin û me vê guhorîn li nêv jinê êzidî de çêbibe weke tacê û em li her cî gerin û em li her derî gerin me vê wete naskirin. Tacê gotî Şingal de bişuxulin, ew jî bizanibin ev şuxlê tacê ev a. Şuxlê me gotî hemî em wek hevî ajon, em hemî çinin ba hev rûnin. Ma ev divê, aliyê tacê me ev divê. Guhortin gelgê nêva jina de çêbûye çima ji aliyê tacê ve hemî jinê tacê ne gotî gerin nêv miletê xwe de. Piştî ev fikir gotî kete nêv me de ji aliyê tacê ve û kar û xebatê ê me jî gotî em li dera hemiyê gerin li aliyê jina ve li aliyê pirsgirêkî çêbû çi tiştî çêbû li ser navê tacê weke meclis em çin gerin. Em ne weke malbatî çin em weke meclis çin gerin em mişkila hel kin û em kar û xebatê xwe jî meşînin ji aliyê tacê ve. Ev hukmê ser jinê tê de meşandin û eslen jî heke kiçik keçikek kiçik bi dizewicî emrê wî 14 sal bit in tê te berdan yan tê te yan xwe kujit. Ê bi Xwedê lazima hema kî ez ê bêjim ser vê kuştina vanê kiçik. Ê bi Xwedê da ku bavê wan dî min li ber sekinî bin şîreta lê bikin. Û bi Xwedê vê kiçik heke çend hemî çovane perwerdê. Perwerde dîban ez bêjim tişt bi xwe nekirin. Weke perwerde ez ê bêjim şîret e. Ê kiçikû mezin hemiya revê tu bi xwedê. Weke derzê ye. Bi şerê nizanî bi xwedê derzê tişkî jî nizanit. Hîviya min ji çend jina hemiyê re heye hemî li ber xwe sekinî bin û nehêlin ne jinik ne ev keçikê kiçik tişkî bi xwe bikin û hemî li ber hemiyayî sekinî bin. Niha li vê derê em perwerde dibin. Weke Şingalê min ji ser navê tacên perwerde diben û me hêvî hine ew jî weke perwerde li wan nîne. Me hêvî ne di wir jî perwerde bêne kirin ya ev jin neyêne qetil kirin û ev jin ji bir hukmê zilam derkevin û di vê derê di vir jî meşakil hene bes hemdele me di vir kêm kirine piştî me ev perwerde ew birîn û şingalê am de jinika wed'ê wê neyxweş bê ser navê tacê ser meclisa herkî ser meclisa xwe çê serdana wê meşakilika wê bê hilitka û me di vî yanî ew zilam vêk re weke jiyanika xweş biborînin ne ziddê êk de bin û dîm zilam zoriyê jinê bikin. Huriyeta jin berê nebû bes niha huriyeta jin heye. Rast bû berê jin bindest bû bes niha piştî hatine perwerdekirin û û fikrê serok hate perwerdekirin û ew bû jin jî pêşkefta û yanî zilam jî ne weke berê te'diyê lê diket û ew dike. Berê gel gel bin zilm û zoriyê de bû bes niha ne ne weke wî wextê ji ber perwerde dîtine û niha jî em perwerda her kîma em meclisa xwe de perwerda dibe. Ê Xwedê tu vî weke bête perwerdekirin ê ev kuştin û bibe yanî ev zaroka wê notên û ev qîçê cihlo wê notên bêne şîretkirin hekî herkî dayika wê şîret lê bike weke ser zarokê xwe bisekinê ya talî roj ne xwe bişewitînin û ne bi kiçikanî bizewicin. Heke ew şixul kirin û hatine perwerdekirin zarê wan ji xwe ber meşakilê me ê hel bin.